Divê demê de ku têkîldarê mijara entegrasyona Qesedê di nava artêşa nû ya Sûrî de nîqaş hene, fermandara giştî, endama fermandariya giştî ya YPJ Rohilat Efrîn her wa di heftê cotmehê de çû li Şamê hevdîtin jî pêkanî, daxuyanî da têkîldarî YPJ diyar kir YPJ beşeke ji mijara entegrasyonê nîne. Her wa Rohilat Efrîn destnîşan kir YPJ wê li herêmê xweseriya xwe biparêze. Divê pêvajoya ku mijara entegrasyona Qesedê li nava artêşa Sûriyê tê nîqaşkirin de, fermandara YPJ Rohilat Efrîn, rewşa YPJ divê mijarê de ji malpera nû metiya 24 nirxand. Rohilat Efrîn diyar kir YPJ di nava 12 salan de hêz û nasnameyeke qezenc kiriye wiha dibêje. YPJ bi nasnameya xwe ya demokratîk û azadî xwaze li cîhanê hatiye qebûl kirin. Ji netewên cuda bi hezaran jin di nava YPJ de cih dikirin. Têkçûna Daişê bi hêza jina yekbûyî ya jinan pêk hat. Rohilat Efrîn destnîşan kir eger jin ne li ser maseyê bin wê çareserî pêk neyê got. Bêyî beşdarîbûna jinan muzakere nikarin bên kirin. Divê îradeya jinan li ser maseyê bê temsîl kirin. Azadî, wekhevî û demokrasî xetên sor ên YPJ ne. Fermandara YPJ dazanîn, YPJ li herêmê û li hemû Sûriyê hêza parastina jinayê û ev nirxandin kir. Ji ber ku em hêza parastina jinanin, şertekî bingehîniyê tevlîbûna me ya nava artêşa Sûriyê tune ye. Artêşa Sûriyê hebe û nebe, wê YPJ li ser armancê xwe yê bingehîn tev bigere. Ji ber wê em destûrê nadin zihniyeta ku belavbûn û temsîliyetê li YPJ ferz bike. Rohilat Efrîn destnîşan kir ew ne beşeke ji mijara entegrasyonê new got. YPJ wê xweseriya xwe ya li herêmê biparêze. Armanca me ne tenê li dijî artêşa Sûriyê û rêveberiya wê ye. Di heman demê de di nava Qesedê de jî em hêzeke xwe serin û mehebûna xwe heta îro di bin panê Qesedê de meşand. Fermandara YPJ Rohilat Efrîn diyar kir eger rêveberiya Şamê nexwaze bikeve nava aloziyê, divê îradeya jinan nas bike û got. Eger îradeya jinan di destûra bingehîn de neyê naskirin, wê demê li Sûriyê armanca guherînê tune ye. Rêveberiya heyî di rewşeke navendî de ya mafê jinan nas nake, lê ji bo çareseriyê şert e ku îradeya azadiya jinan nas bike.